Di 23 ma Hezêranê navenda tekane ya tenduristî li navenda navçeya Mabata ji aliyê grûpên nenaz ve hate dizîn û kel û pel û amêrên tenduristî rastî ziyaneke mezin hatin. Parça vîdyoyek ji navenda tenduristî hatiye girtin û kopiyek gihîştiye arkê tê de ziyaneke mezin gihîştiye navenda tenduristî. Azad Osman endamê Encûmena Xucehî ya navenda bajarê Efrînê ji arkê re tekez kir, navenda tenduristî ji aliyê grûpên nenaz ve hatiye dizîn û tanha kesên pê rabûne ne eşkere û xuyane. Li gor jêderên Xucehî ku her yek ji çekdarên Feylaqir Rehman û Cebha Şamiya navenda Mabata kontrol kirine ku hin çalakvan wê karê dixin stûyê wan grûpan de ji ber ku ew berpirsin diber dabînkirina aramî û ewlehiya wê navçeyê. Ji aliyê xwe ve Wail Elwan berdevkê ragihandina çekdarên Feylaqir Rehman ji arkê re got navenda polîsan kiryarên wiha dişopîne û tu têkiliyên Feylaqir Rehman bi wê yekê re tune ye. فيلق الرحمن كفصيل لا علاقة له بهذه الأمور المدنية. تو آگاهی و زانیاری من لسر وی مجارت توننا. فیلق الرحمن و گروپ تو تکلیین وی به کاروبارن سویلان و باجر توننا. لور نواندا پولیسان هیا و او وک وان کاروباران دشوپینه. ام دستوردانه بدزگهن سویلان و پیوندین نوارا انجمن خوجهی پولیسان نکن. لهمبر ویکه تو داخویانی جناوندن پولیسان ین برپرس دبر ناوندا Mabata و Efrînê ta amade kirina vê raportê derneketiye.